سیزدمین پێشانگەها چاندنی û ajalvaniyê ya Diyarbekira Mezopotamyayê didome û xaleke balkêş a pêşangehê ew e ku bihayên kelûpelên çandiniyê li gorî sala borî kêm zêde du sê qat zêde bûne. Makîneyên teknolojiya pêşketî di pêşangehê de tên pêşandan lê ji ber bihayê xwe di destê firoşkaran de dimînin. Bi taybetî teketorên ku pêşketî yên di pêşangehê de tên nîşandan li gorî sala borî nayên firotin. Firoşkar balê dikeşin ku wek mînak teketorek ku sala borî 250,000 euro bû niha jî 250,000 euro ye. Lê ji ber ku nirxê euro dolar zêde dibe biha jî bilind dibin. Fiyat ana mesela ev traktörê me 165 beygîr. İsal ev traktörê me bi perê Türkî 2 trilyon û 500 milyar. Fiyat her giderî jî radibe. Mesela salê çûnî ev traktora salê çûnî bi 2 trilyon abû ana 2 trilyon nîvayî. Ya wala fiyat gora sala çûnî wî sal yaklaşık olarak 3 kat zêde biye. Demir olarak mesela sala çûnî me bi malzeme ki 1 milyar kişisen İsal biye 3 milyar. Yani fahuş bir şekilde demir olarak zêde biye fiyat. Dolayısıyla maliyet zêde be. Maliyet zêde vese üretim vakti ku maliyet zêde be tüketici jî gora wî maliyeta wî zêde be. Dolayısıyla enflasyon jî zêde be. Ji ber wî fiyat oldukça zêde ye. Gelek cotkarên ku bo danûstana kelûpelên çandinî û ajalvaniyê berê xwe didin pêşangehê jî destvala ji pêşangehê derdikevin. Cotkar dibêjin li gorî sala borî biha gelek bilind bûne û bi taybetî ji bo ku bihayên pêşangehê erzanin wan berê xwe dida pêşangehê. Lê êdî ew rewş jî nemaye. Wala matînê mantora mêze bike yalnız mantor jî gora sala çûnê de ana de 3 qat buha bûne. Sala çûnê gundiyê me sendine bi 270 ana ew matana çû 60 milyarî. İnanca tabi 60 belki derbas kiriş bir şey. Car zaten çiftçi jî mirî zaten çiftçiliği. Buhane motor wek berîne nike. Jaka war kirî tişkî we çê kirî kem nika heke bikir ke. Sala çûnê car normal bû. Valla zaten verme gom traktör ki bigrin traktör em dikanı bigrin. Haysûdû pêncî nesûdû pêncî İjarım 10 salan bir şoğul em dikan perê wê traktörê derxîn. Em ê traktörê çer bikin. Em dikanin bigir yani imkan me tuney. Xudê farqî gelek ya. Ev sala girantir e. Arî berî vê gavê me gelek şol dikir. û me gelek tişt dikirîn, şikak bin han û me fayde jî jê dît. Bez ev sala xudê bi zehmet. Ji ber ku li Bakurê Kurdistan û tevahiya Tirkiyeyê ji sedê notê kelûpelên diqada çandinî û ajalvaniyê de tên bikaranîn ji derve tên standin, hem ji ber baca gumrikê hem jî ji ber bilindbûna diravan her ku diçe biha dibin. Û ji ber vê yekê jî cotkar bi piranî bo geştê berê xwe didin pêşangehê û tiştek nastînin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.